Dema xweş be bînerên hêja îro şeşê Nîsan 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê rû dane me hewl bidin di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja bi armanca kêmkirina alozî û avakirina ajandeyên erênî lîderên Ewropa li Enqere bi Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê Enqerê Erdogan re civiyan. Ji bo hevdîtina Serokê Konseya Ewropa Charles Michel û Seroka Komîsyona Ewropa Ursula von der Leyen gihiştin Enqerê. Lîder li gel Erdogan civiyan. Charles Michel li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek weşand û got, Li ser siberoja têkiliyên Ewropa û Tirkiye wê Ursula von der Leyen bi Erdogan re dest bi danûstandinan bike. Dan di danûstandinan de bi armanca avakirina ajandeyên erênî û kêmkirina aloziyê ye. Di civînê de wê li ser mijarên nûjenkirina sekinandina gumrikê û nûkirina peymana koçkirinê ya 25 Adarê ji aliyê Konseya Ewropayê ve hatiye ragihandin, daneyên şênber bêne bikaranîn. Serokê Komîsyona Ewropa Michel diyar kir ku metirsiyên binpêkirinên mafên mirovan û demokrasiyê li Tirkiyeyê zêde dibin, bi taybet piştî rakirina doza girtina Partiya Demokratîk a Gelan hdp û biryara vekişîna ji Peymana Stenbolê. Di vê navberê de komeke parlamenterên Parlamentoya Ewropayê têkildarî Erdogan name ji lîderên Ewropayê re şandin. Di nameya ku ji Michel û Leyen re hatiye şandin de parlamenteran fikarên xwe yên li ser rejîma Erdogan vegotin. Ji ber pergala parastina hewaya S-400 ya ku dewleta Tirkiyeyê ji Rûsyayê kiribû, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê cezayên ku li dijî Tirkiyeyê birî dixe meriyetê. Ev pêkanîn sibe wê têkeve meriyetê. Wezareta Karê Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê diyar kir ku di çarçoveya qanûna têkoşîna bi rêya pêkanînên li dijî neyarên Dewletên Yekbûyên Amerîka KATSAyê de wê pêkanînên li ser Tirkiyeyê heftê Nîsanê dest pê bikin. Di çarçoveya qanûnê de derbarê Serokatiya Pişesaziya Parastinê ya Tirkiyeyê Serokê wê Îsmaîl Demîr û sê rayaderên wê biryara pêkanînên hatibû dayîn. Di vê çarçoveyê de wê derbarê Alîkarê Serokê Pişesaziya Parastinê ya Tirkiyeyê Farûk Yiğit, Rêveberê Koma Serokatiya Daîreya Parastina Hewayî û Fezayê ya Serokatiya Pişesaziya Parastinê ya Tirkiyeyê Mustafa Alper û Serokê Daîreya Parastin û Fezayê ya Hewayê Serhat Gençoğlu pêkanîn werin kirin. Li gorî pêkanînan wê hinardeyên Serokatiya Pişesaziya Parastinê ya Tirkiyê ya ji bo Amerîkayê were qedexekirin. Her wiha hesabên Demîr û yên sê xebatkaran were sekinandin û vîzeya wan jî were sînordarkirin. Biryara van pêkanînan Kanûna 2020 an de hatibû dayîn. Piştî danûstandin û daxwaza welatên Ewropa di navbera Washington û Tehranê de ji bo vegera li bernameya peymana nukleerî ya Îranê civîn pêk tên, paytexta Awistralya Viyanya jî malovaniya civînan dike. Civîn wê bi awayeke cuda bi nûnerên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê re pêk were. Di civîna ku wê nûnerê Almanya, Îngilîstan, Fransa, Çîn, Rûsya û Îranê amade bin, wê ji aliyê nûnerê bilind yê polîtîkayên ewlekarî û karê derve yê Yekîtiya Ewropayê Enrique Mora ve were birêvebirin. Di civînê de wê Mora bi nûnerên her du aliyan re bicive. Armanca sereke ya civînê, vegera Dewletên Yekbûyên Amerîka li peymana nukleerî ya ku 2018 an bi awayeke yek alî jê derketibû. Her wiha ev aloziya navbera aliyan nebe sedema ku karsaz jê bandor bibin. Bilê Rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden niha di yek ji ezmûnên xwe yên herî giran de ye Biden yê gotî ew ê li peymanê vegere bi awayeke şînber hewl dide gotinên xwe bi cih bîne. Beriya civîna nûnerên aliyan ya li Viyanayê peyamên erênî hatin dayîn, heta Washington gaveke din jî bi pêş de bir û diyar kir ew amade ne hevdîtinan bi awayeke rasterast li gel nûnerên Îranê pêk bînin. Koşka Spî jî got helwesta Biden ya vegera li peymanê nehatiye guhertin. Çavê Ewropa, Brîtanya û Amerîkayê li danûstandinên li Viennayê ne. Beriya civîna navbera aliyan pêk were, peymanên erênî ji her du aliyan hate dayîn. Hêviya vegera li peymanê bi hatina rêveberiya nû ya Amerîkayê re derketibû. To prevent Iran from acquiring a nuclear weapon. Beriya Serokê Amerîkayê Joe Biden rêveberiya welat bigire, anîbû ziman ku ew ê li bernameya peymana nuklerî ya bi Îranê re vegere. Lê ji bo vê yekê demeke diyar nekiribû. Hêviyên vegera li peymanê di duwê Nîsanê careke din geş bûn. Di çarçoveya plana çalakiyên berfireh yên navîn ya Komîsyona Navîn, bi egera wê Amerîka li peymanê vegere, civîneke konferansê roja Înê pêk anîbû. Di civînê de hatibû ragihandin ku aliyên peymanê ji bo rakirina cezayan û xebatên nuklerî binirxînin wê şeşê Nîsanê bicivin. Li gorî lihevkirinên berê pêkhatî wê nûnerên welatan rasterast li gel hev necivin. Washingtonê li ser mijarê gaveke din jî avêt û ragihand ku ew amade ne rasterast li gel nûnerên Îranê bicivin. Çavdêr jî dibînin ku her çiqasî pêşdîtineke ya derketina biryareke diyar di civînê de nebe jî lê nêzbûna aliyan a gel hev bi erênî dinirxînin. Civîn di rojeva rojnamevanên li Koşka Spî de bû. Berdevka Koşka Spî Jennifer Psaki di daxuyaniya çapemeniya rojane de li ser pirsa gelo Biden di vegera li peymanê de dereng ma wiha got. Di xebata diplomasiyê de wext pêwîst dike. Helwesta Biden ya di derbarê nêzikbûn yan dûrbûna wî ji peymana nukleerî ya bi Îranê re ti guhertin çênebûye. Di nava rojên pêş de wê li gel Îranê gavên pêwîst yên li gorî peymanê werin avêtin bê axaftin. Em niha di destpêka hevdîtinan de ne. 2015 Îranê li gel pênc welatên Konseya Ewlekariya Netewên Yekbûyî ya Daîmî û Elmanya peyameke îmze kirin. Lê Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump bi awayekî yek alî ji peymanê vekişiya û dest bi ferzkirina cezayên li dijî Îranê kir. Lê welatên din yên girêdayî peymanê, Îngilîstan, Fransa, Çîn, Rûsya û Almanya ji gava Trump nerazî bûn. Herî dawî Sibata 2020 an têkildarî heman mijarê aliyan bi awayekî rûbirû li Viennayê civîneke pêk anîbû. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê têkildarî hevdîtina xwe ya ku bi mijara vegera Amerîka ya li peymana nuklerî, kêfxweşiya xwe ya ji bo nêzîkatiyên Îranê anîbû ziman. Tevî metirsiya hebûna hêzên biyanî yên li Lîbyayê hikûmeta demkî hêviya çareseriyê dide avakirin. Li Lîbya bi armanca gihiştina aştiyeke giştî Komîsyona Lihevkirina Netewî hate damezrandin. Serokê Komîsyona Serokatiya Lîbya Mihemed Yunus El Menfî, cîgirê Serokê Musa El Konî û Abdullah El Lafî li paytext Terablosê daxuyaniyek çapemeniyê li dar xistin. Mihemed Yunus El Menfî têkildarî mijarê axivî û got, Gava ku demeke dirêj gelê me li bendî bû hate avêtin. Projeya ku lihevkirina netewiya ku gelê me nêzî hev bike kete meriyetê. El Menfî diyar kir projeya Komîsyona Lihevkirina Netewî ya Nêzbûna Gel û Pêkanîna Dadmendiyê ragihand lê têkildarî şêwaz û xebatên wê agahî neda. Menfî hilbijartina 24 ê Kanûnê ya ku wê li welêt pêk were jî li gotinên xwe zêde kir. Serokê Komîsyona Serokatiya Lîbya El Menfî yekî Nîsanê ji bo avakirina Komîsyona Lihevkirina Netewî bi pisporên welat re civiyabû. Hikûmeta demkî ya Lîbya piştî danûstandinên dirêj yên di çarçoveya Forma Danûstandinên Siyasî ya Lîbyayê de pêncê Sibatê li Swîsre gihiştibû encamê. Li ser aloziya Urdunê Pentagonê ragihand ku ew pabendî ewlehiya Urdunê dibin û bi temamî piştgiriyê didin Qral Abdullayê Duyemîn. Berdevka Pentagonê Komender Jessica McNulty destnîşan kir ku ew rewşa li Urdunê dişopînin û hikûmeta Amerîka peywendiyê bi berpirsê Urdunê re dikin. Pentagonê teqez kir ku têkiliya Amerîka bi Urdunê re geleke xurt e û Qral Abdullah jî hevkarekî wan yê bingehîn e û Amerîka piştgiriyeke mezin dide wî. Di çarçoveya rewşa dawî ya Urdunê de Mîr Hemze doh li ser peyamekê îmze kir û tê de dilsoziya xwe ya bi Qral Abdullah re piştrast kir. Mîr Hemze diyar kir, ew ê piştgiriya Qralê Urdunê di çarçoveya parastina welat û berjewendiyên niştimanî de bike û pabendî destûra welat bimîne. Bi zêdebûna tevgera leşkerî ya li rojhilatê Ukraynayê re di navbera Moskova û Kîevê de alozî gurtir bûye, Serokê Dewleta Ukraynayê Zelenskî diyar kir hebûna hêzên NATO li herêma Donbasê tekane riya dawî ya dawîanîna li şer e. Moskovayê li dijî vê yekê bertek nîşan da û got, Ev yek bi ti awayî nayê pejirandin, di nava peyamên gefxwarinê de careke din tevgera leşkerî ya li rojhilatê Ukraynayê zêde bûye. Li rojhilatê Ukrayna tevgera leşkerî ya Moskova zêde bûye. Tevî Ukrayna, Ewropa hatiye pêşberî Rûsya. Tevî leşkerî di qada diplomasiyê de jî alî bi daxuyaniyên didin helwesta xwe diyar dikin. Serokdewletê Ukrayna Volodymyr Zelensky li gel Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg peywendiyeke telîfonî pêk anî. Volodymyr Zelensky diyar kir ku welatê wî ber bi NATOyê ve diçe û got. Tekane riya dawîanîna şerê li herêmê beşdarbûna NATO ye. Li dijî Rûsya divê welatên endamê NATO hêzên xwe li Deryaya Reş zêde bikin. Serokdewletê Ukrayna da zanîn ku ji bo endamtiya NATO wan planek amade kiriye û wê mesajeke tund bidin Rûsya. Rûsya hefteya derbasbûyî li herêmên sînorê Ukrayna dest bi zêdekirina hêzê kiribû. Piştî daxuyaniyên ji Ukrayna, Moskova jî helwesta xwe ya li ser van gotinan diyar kir. Atmosfera li rojhilatê Ukrayna hîna bilind e. Di demeke wisa de dayîna van daxuyaniyan wê rewşa li herêmê hîn zehmettir bike. Bûyerek bi vî awayî wê neyê pejirandin. NATO's Disaster Relief Center has coordinated the delivery of medical aid. Sekreterê Giştî yê NATO Jens Stoltenberg jî axaftina xwe ya li gel Serokê Dewletê Ukrayna piştrast kir û ragihand ku wê piştevaniya yekparbûna xaka welat bikin. Ruslan Homçak 30 Adarê di axaftina xwe ya li meclîsê kirî de diyar kir ku Rûsya bi hinceta tetbîqatê Leşkeran li sînorê welat zêde dike. Li herêma Donbas di çarçoveya dawîanîna şerê li herêmê de 27 Tîrmeha 2020 an agirbesteke giştî hatibû ragihandin. Li herêma ku qaş û komên cihêkar ku alîkarên Rûsyayê ne ji 2014 ve şerê artêşa Ukrayna dikin. Li gorî daneyên Neteweyên Yekbûyî di encama şerê ji wê demê ve heta niha zêdeyî 13,000 kes mirine. Belê her bi Rûsyê em dewam bikin, lîderê muxalîfê Rûsyê Aleksî Navalny ku di greva birçîbûnê de ye rakirin nexweşxaneyê tevî germbûna zêde û Koxokê Navalny got ew dest ji greva birçîbûnê bernade. Aleksî Navalny ji ber germbûna zêde ya laş û koxokê rakir nexweşxaneyê. Navalny yê 44 salî piştî bizîşkê girtîgehê ji ber êşa piştî û lingê xwe derman girt, careke din dest bi çalakiya xwe kir. Navalny têkildarê rewşa xwe ya li ser hesabê xwe yê Instagramê peyamek weşand û got, Ez daneyên fermî yên rewşa xwe radigihînim. Navalny, A nuqte A, koxoka zêde, germahî, 38.1. Her wiha di peyama xwe de Navalny ragihand jî ew ê greva xwe bidomîne. Navalny hevdeyî çilê dema ku dermankirina xwe ya ji ber jehirdanê qedand û ji Almanya vedigeriya Rûsya hatibû binçavkirin. Piştre jî bi hinceta bê destûr ji welat derketiye, du sal û nîv cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Belê lîderê muxalîfên Rûsyayê Navalny di zindanê de tê rizandin û Putin ji kursiyê desthilatdariya xwe qeyim dike. Ji bo dirêjkirina temenê mayîna li ser kursiya desthilatê her wiha destûr jî li Rûsyayê tê guhertin. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin 20 sal in serokê welat e. Putin yê ku ev yek jê têr nedît, destûra ku rê dide heta 2036 an li ser kursiyê bimîne îmze kir. Meclisa Duma 24 ê Adarê ji bo Vladimir Putin careke din bibe serokê welat, pêşnûmeya qanûna nû ya dirêjkirina desthilatê heta 15 salên din erê kiribû. Piştî erêkirina senatoyê, parlamenê, Putin jî biryar erê kir. Pêşnûme biryar bi dengê 380 parlamenteran hate erêkirin. Qanûna nû rastî rexneyên muxalefetê hat. Li gorî qanûnên Rûsya zêdetirî du caran namzetiya serokatiyê pêk nayê. Lê bi biryara nû wê Putin ê 68 salê heta 83 saliya xwe serokê welat be. Sala du hezaran Putin bû serokê welat. Ji sala 2008 heta 2012 erka serokwezîrtiyê girtibû. Di hilbijartina sala 2012 û 2020 de careke din Putin bû serokê welat. Bi erêkirina biryara nû re Serokê Rûsya Vladimir Putin wê bibe serokê herî zêde li ser kursiyê desthilata Rûsyayê dimîne. The purpose of the joint session having concluded pursuant to Senate concurrent Li Endonezya û Tîmora Rojhilat ji ber barana zêde lêhê rabû û erdşemitî jimara mirovên ji ber vê karasetê jiyana xwe ji dest dana 150 derbas kir. Karaseta lêhiyê ya li girava navbera gireva Flores ya Endonezyayê û Rojhilatê Tîmorê bû sedema felaketê. Bi hezaran kesî malên xwe terikandin û berê xwe dane stargehan. Ji ber barana zêde asta avê bilind bû û bi hezaran mal li ber avê ketine. Li gorî daxuyaniyê Navenda Rêveberiya Afadê ya Endonezyayê di felaketa li gelek giravên nêzî Rojhilatê Tîmore xist 130 kesî jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li Rojhilatê Tîmorê jî 27 kesî jiyana xwe ji dest dan. Li girava Lambata ya navbera Flores û Tîmorê rê asê bûne. Rayedaran bi wesayîtên şantiyê jî dest bi vekirina riyan kirin. Yekîtiya Ewropayê ragihand ku ew amade ne piştgiriyê bidin Rojhilatê Tîmorê. Meha Çileyê li bajarê Sametgayê ya Rojavaya ya Girava Javayê ji ber felaketa lêhiyê 40 kesî jiyana xwe ji dest dabû. Li Nîjerya bûyera kuştin û revandinê kêm nabe di êrişên komên çekdar yên li ser zindaneke başûrê Nîjeryayê de nêzî 2000 girtî reviyan. Berdevkê Bîroya Girtîgehê ya Nîjeryayê Fransî Enobra ji rojnamevanan re ragihand ku komeke çekdarên nenas li girtîgeha Oirê ya eyaleta Imoyê ya Nîjeryayê carekê bi çek êrişî girtîgehê pêk anîn. Fransî Ambora da zanîn ku di êrişê de 1844 girtî reviyane, ji wan şeş kes bi dilxwaziya xwe vegeriyane, 35 kes jî reva ji zindanê red kirine. Enbore da xuyakirin ku di êrişê de 50 wesayît hatine şewitandin. Êrişên bi vî rengî dema dem bi dem ji aliyê cihêxwazên xwecihî yên Bayîfarê ve ên li başûrê Nîjeryayê ve pêk tên. Di operasyonên ku 29 Adarê li herêmên başûr pêk hatî de 16 endamên Bayîfarê bi çek û bombeyan hatin girtin. 1967 an gelê Bayîfara ji bo daxwaza avakirina dewleteke serbixwe serî hildan. Ji wê demê ve şerê navxweyî didome û bi milyonan kes hatine kuştin. Komara Bayîfarê di sala 1967 an de li rojhilatî welat hate damezrandin. Di dawiya şerê navxweyî de careke din kete bin kontrola dewleta Nîjeryayê. Dewleta Nîjerya partiya IPOB ku daxwaza avakirina dewleteke serbixwe dike jî weke rêkxistineke teror îlan kiriye. Hêrsa dewlemendî û desthilatê çavê mirovan kor kiriye, êdî ji ber germahiya gerdûnê werzên salê jî têne guhertin. Li Japonya ev yek bi awayeke hîn zelaltir diyar bûye. Piştî 1200 salî gilyazan ji dema xwe zûtir gulên xwe vekirin, zanyar jî ji bo vê yekê hişyariyê didin û rewşê bi guhertina avhewayî ve girê didin. Şahiya vebûna gulên gilyazan ku her sal li Japonya pêk dihat, îsal ji salên derbasbûyî zûtir pêk hat. Lêkolînvan Yosîna Oona yê li Zanîngeha Osaka xwe gihand danîn li Kyoto yên piştî zayînê 812 û agahî kom kir. Piştî vê yekê diyar bû ku vebûna gulên gilyazan herî zêde beriya 1200 salî di 26 Adarê de pêk hatibû. Her wiha li paytext Tokyo jî herî zêde bi lez di 22 Adarê de hatibû tomarkirin. Gulên gilyazan li hemberî rojê pir hesas in. Piştî zivistaneke zuha û sar bi lez vedibûn. Germbûna gerdûnê ku zû pêk tê dibe sedema ku gul ji dema xwe zêdetir û zûtir vebin. Lêkolînerên Zanîngeha Hong Kongê jî vê rewşê weke rûyê çiyayê qeşa yê xuya dike pênase dikin. Tê gotin germahiya heyî şêwazê xwezayê jî xera dike. Berê bînerên hêje li vir em nûçeyên cîhanî bi dawî dikin û dibêjin heta roja pêşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.